Li dîfê nivîsara Wezareta Nefta Iraqê ku arasteyê Hikûmeta Herêma Kurdistanê kirî û daxwaz kirî di mayê 15 rojan de kopiyekê ji sercem wan girêbestên firotin û derînana data û zanyariyên neft û gazê ji sala 2004 were radestî Wezareta Nefta Iraqê biketin. Ev yekê jî karvedan li dîv xwe da înayne û bi bûçûna aborînasan pêdiviya danûstandinên cidî û rêkeftin bêne kirin û lez di pesendkirina yasaya neft û gaza Iraqê da bête kirin, eger ne li dawiya ev bace li ser hikûmeta herêmê dê qurs bît. Eger em bihên û taybet li ser vê babetê baxivên ku aya ev kompaniye eva ku merem pê bihêtine avakirin, ya baştir ew e nefta Herêma Kurdistanê ya ku tête derê xistin û çîtine bazarên cîhanî de sindoqeka dahata nîştîmanî serpereştiya vê yekê biketin ku navenda wê li Herêma Kurdistanê bîtin û li jêr serpereştiya Wezareta Samanên Siruştiyên Herêma Kurdistanê de bîtin. Ya baş e yanî eger hat û Wezareta Nefta Iraqê jî wekî çavdêrek berê xwe bidetine babetî lê kompanî eger kompanî bihêtine danan ku serpereştiya vê projeyê biketin baştir e û em digel wê yekê daniye kompaniyeka Kurdistanî bîtin mişkîle nîne bila li jêr çavdêriya hikûmeta Iraqê jî de bîtin. Baştirîn çareserî ew e lêk têgihiştin hebîtin û lez danûstandina de bikin. Bo wê yekê jî ku em şên ew givaştin û fişara Dadgeha Federal li ser Herêma Kurdistanê kêm bikeyn yan karîgeriyet wê yê aborî lawaz bikeyn, baştir ew e lez damezrandina an jî pesendkirina yasa neft û gaza Iraqa Federal de bête kirin. Bo wê yekê çinkî li dîf madên destûrî, madê 111, 112, 115 ya aşkira ye ka neft, îdara neftê bi çi şikil e. Ewa Mehkema Îtîhadî emir kirî viya bîtin hemî kêlge û hemî firotin û derê xistin û îdarekirina dahatî layê Hikûmeta Iraqa Federal bîtin. Çend em lezê tê de bikeyn, çend em dê xweşma tirsiyê dîr keyn, çend em piştguh bêxîn, çend em xwe neçar keyn rengê êdî fişarê nîvdewletê jî bikevine ser me, baca wê li ser me qurstir lê bêt. Biryara Dadgeha Federal ji lay Wezareta Nefta Iraqê ve dest bi cêbecêkirinê diket ku kompanyayek bête dirustkirin bo birêvebirina doseya neft û gaza Herêma Kurdistanê. Wezareta Nefta Iraqê serperiştiyê lê biketin. Belê aborînas dibînin ku ya baştir ew e, ew neft û gaza dihête firotin. Sindoqeka nîştîmanî hebît û kompanya jî li jêr destê hikûmeta Herêma Kurdistanê de bît. Nijar Mihemed Kursat News, Duhok.